Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê di giştînameyekê de diyar kir ku ew ê ezmûneke meyarî pîvankarî çêbike ji bo hin xwendekaran, gelo ji bo kîjan xwendekaran ev ezmûn? Bêhtir em ê nas bikin ji Desteya Perwerde û Fêrkirinê Mamoste Ednan Berrî, Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş Mamoste Ednan. Dembaş serçava mamoste. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê giştînameyê bikin û ev ezmûna ku we ragihandiye. Destpêkê de em nas bikin ev ezmûn bo kîjan xwendekaran û yên kîjan bajaran kerem bikin. Bi rastî rewşa ku em tê derbas dibin yanî di nav van çend salê ê ê bûyîrînin. Rewşek gelekî zor û zehmet bi ser hinek şagirtan derbas bûn yên ji dervî cografiya Cezîrê bûn. Meselen şagirtê Şehba ê Efrîn herkê sê cara û çar cara koçber bûn ji malê xwe yanî. Ew şagirtana jî piranî refê niha bûn û refê 12 bûn ji xwendina xwe man yanî. Ji bo wê dihatin cime Cezîrê em gelek cara dihatin li Cezîrê rûniştînin. Em dixwazin xwendina xwe berdewam bikin, ew bikin. Ê gorî pîvanê perwerdê ji perwerdê dûr ketinin. Yanî biryarek lazim e giştî bi govana vegerin perwerdê. Ji bo wê di rewşa em tê derbas dibûn û gelek şagirtê ê ji wî wan aliyanî hanê jî li cime li vir in niha dibistana de nin, di mala de nin ew e dixwazin xwendina xwe berdewam bikin. Yanî him ê niha bi him ê 12 bi. Ji bo wê me dî pêdivî bi biryarek bi vî rengî hebû yanî û vegerin xwendina xwe bixwînin û dîsa yanî jiyana xwe berdewam bikin. Gorî wê me ew biryar ew kir yanî. Baş e. Niha dema ku mero dibêje ezmûnek pîvankarî tê çi wate ji bo em ji xelkê re bibêjin? Her wiha ji bo tomarkirinê wê çi pêwîst bi xwendekar pêk bîne, bîne, çi qaxiz bi, çi şert û mercên wê yê em ji te nas bikin. Ev yanî ezmûn wek sibir di dewletê cîhanê giştî çêdibin di rewşê awarte de yanî him îxtîbar miyarî yanî were bi navê erebî him berê li gelek dewleta jê dibên îxtîbar wetenî yanî fe ji bo wê îxtîbarê êgo sibirê bi vî awayî hanê tên çêkirin yanî sibir ji bo gelek yanî gelek branşayî û di rojekê de yî, ser ser rojekê yî. Hevdê mehê qeydkirin xelas dibe, piştî hevdê mehê rojek tê diyarkirin, gorî jimara şagirta navend tên amadekirin û di wê roja hanê derin ezmûnê xwe yanî tê derbas dibin, ê bi ser dikeve bi ser dikeve, ê bi ser nakeve jî dîsa yanî wek xwe dimîn. Baş e, îro çardê mehê ta hevdê mehê derfet heye ji bo xwendekarên ku bixwazin xwe qeyd bikin dikarin. Niha ew kaxez çi ne, ew şert û mercên ku gerek li ba yê xwendekar hebe ta ku karibe xwe tomar bike? Niha li cime yanî hevserokê ê berê li Şehba bû, li cime nin ew ji wana erşîfê wan kiştik henin li aliyê me yanî. Em dizanin şagirtê tê xwe li cime qeyd dike rewşa wî çi ye. Gorî wê rewşa wî li wê derê Şehba xwe gihandî kîjan refî, çawayî, çiloyî gorî we ya em wan qeyd dikin cim xwe. Niha cihê cihê ku ev ezmûn lê çêbibe nehatî diyarkirin hîna mamoste. Nehatî diyarkirin ema wê li Qamişlo bî. Baş e. Cihê qeydkirinê li ku dekê ye? Bên navê xwe tomar bikin. Li cime Komîta Perwerdeyê heyî li Qamişloyê li wê derê qeyd dikin. Baş e. Di dawiyê de tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Bi rastî yanî gelê me yanî ne cara yekê tenê dikeve rewşek bi vî şiklê ana em tê de nin. Ema rewşek a a vê carê yanî gelekî xeter bû û gelekî mezin bû û zehmetiyê wê jî va we dîtin yanî yanî dibistanê me li Cezîrê 1790 dibistan bûn. 1790 dibistan giş hatine sekinandin. Jimara şagirta jî 242,000 şagirtê me hebûn. Ew jî niha. Giş li malê xwe rûniştînin, perwerdeyê nabînin yanî. Em yanî dibistanê me giş bûn kampe ji bo koçbera, ew jî giş malbatê me ne tê de ji xwe. Yanî ev rewşa a ku serê me hatî ê barê mezin rahiştê yê perwerde bû yanî terbiyê bû li kêleka wê ê fatora wê jî didin ev şagirtê me nin yanî. Fe ji bo wê em ê rewşekê peyda bikin jî ji bo van şagirtanê hanê ji bo xwendina wan li wan nerin yanî û wê wê rewşa wan baş bî yanî gorî tiştê êk çê dibin perwerda me ji 2014 heya 26 a her kes bi zimanê xwe perwerdeyê Rojavayê Kurdistanê dibîne. Wê wenda nebî yanî him yanî ber xwe da û sîstemek hat avakirin û berê me nizanîbû navê xwe kurdî binivîsînin îro ev qas ke nifş zarokê me perwerdê bi zimanê xwe dibînin ne tiştekî hindikek e û helbet wê hikûmet jî ne çavekî girtî li vî tiştî binerî yanî. Jimarek mezin rastî mamoste. Niha xwendina wan rawestiyayî ji ber rewşa ku herêm tê re derbas bûn, ev pêlên penaberiyê jî xelkên me li wan dibistanan rûniştîne, rewşekî ne bi destê aliyekî yê. Ev yek çiqasî bandorê li qonaxa xwendinê kiriye ya îsal? Ne anha min got rewşek istisnaî bû yanî ana ke her şagirt gerek anha li Masa xwe di refê xwe dersa xwe bi dîtaya ji ber em di werzê di da de bûn. Ji 25 meha ji 25 mehê a yekê gerek heta ana werzê di da dest pê dikir. Êvay îro 19 roj derbas dibi ji werz û ev xwaz zarok li malê xwe rûniştînin yanî şagirt li malê xwe rûniştînin. Helbet helbet te'de dikê wan yanî em texmîn dikin heta mehekê wê berdewam bike ku vegerin dibistana. Ev meha ku vegerin em wê mehê dawiya xwendinê em dikarin ji wan pêş bikin yanî ji bo xwendina xwe bi dawî. Hêvî heye ji niha û mehekê ev xwendekar vegerin refên xwendinê. Niha em em ew entegrasyonê di kar tînin yanî em tê de nin em dixebitin demek gelekî nêzîk ê terbiyê em ê bi dawî jî bikin yanî fe ji niha her çend roja wê wê kar bi dawî bibe. Wê şagirt jî vegerin dibistanê xwe ye. Gelekî baş e, bi hêviya ku xwendekarên me vegerin refên xwe û her kes vegerin malên xwe û bi ewle bijîn. Gelek spas ji bo te mamoste Ednan Berrî di Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê te me re bû.